زاخۆ یەک ji qezayên sînorî yên balkêş ên sînorê parêzgeha Duhokê ye. Li Zaxo Kurd, Ermenî û Krîstiyan bi hev re dijîn. Dêr û mizgeft li nêzîkî hev hatine çêkirin. Çend gundên Mesîhî hene ku bi jiyaneka hevbeş û biratî bi misilmanan re dijîn. Em diçin komelgeha Bêrsivê ku bi dûriya 23 kîlometran li rojhilatê qezaya Zaxoyê dikeve. Li vê komelgehê 53 malbatên Krîstiyan debara jiyana xwe bi çêkirina şal û şapikan misoger dikin. Odîşo yek ji wan kesan e. Bab û bapîrê me ev îşeyê kirin, yanî cîl bo cîlê. Ev îşe me çi senetê dî nebîn me, ev senete hebî, senetek tarîxî ye û li basê me yê Kurdî tarîxî ev e bî. Yani em vê sohbetê dikîn berî qumaş hebin. Şal û şapik bi mûyên cûrekî bizinan tên çêkirin ku jê re dibêjin bizina merez. Bizina merez ajelekî nazik e û bi hêsanî li cihên pir sar û berfîn nayê xwedîkirin. Di demsala biharê de mûyên wê têne jêkirin û qonax bi qonax şal û şapik pê tên çêkirin. û tê şiştinê û şehkirin û veçerandin û heta bibi dezî. Gava bibi dezî piştêngî em dê derkevîn bêjnê tayîn yanî raçandin. Em dê tayîna xwe kîn duayê de piştî şitayînê xelas bîn em dê ên êxîne berçalê malê de. Tiştek wekî dibêjin îşeke malê de afret jî îşê efretê heye, îşî piyav jî tê de heye. Yani em ji vêrê pê murtehîn. İşi efrad ristine, şehkerine, gelek cara herî kariya me dikir bo renga, gelek rengê heyên mamosta, gelek navê heyên yê çelbişe bike. Reng hene dibêjne keskûyî, hene tawusî, te gulê bî, newekê dî dibêjne pişpas, newek dibêjne kaçêtî, newek dibêjne kerranî, bekirbegî, enwaê çelbişe bikayê heyên. وعليكم السلام سر شافك عبد الرزاق وقلب خيراتي سر سرم سر شافا عمو سر سرم والله ابو شيكاجيه امي بوا درس كينو طرن شوخت لو دركبن وي ممنونين وقلب خيراتن سر سرم او اشكال لقرنو سر شافا هاتن سر شافا هاتن وي سر سرم هاتن سر شافا هاتن هو جوي روجتين روجا ايش محبت روجا قرم ام بطالبين ولاي ما ولاي ايوتان وكيل بجن شيني طاري سماوي شيني فبي يعني شين دوسين نوع الشينيات هين بس بتر برايت ما يصورا بتر حشيني طاري كان عبد الرزاق جلدروج صالات 2002 یان و حتى نها ببردوامي شالو شابكان جو اوديشو دكرا. بله كاك عبد الرزاق من افشينيت بو تحاضر كين شش حف قلن
بله زۆر جوانە وڵا کرەکەی زۆر جوانە تەنکیشە ئەو مەجموعەیە ئەوە کاتەشی بین مێرە ئەوانە تقریباً ئەو 12 قسێ تقریباً کەسێن داخوازە شال و شاپکان دکن bi piranî diçin ba Ebdirezaq çimkî her reng û cûreyek li bawî peyda dibe. تمام کریمەرەس سێ جۆری هەیە جۆرێکیان زاخۆیە کە ئەوڕۆ زۆر بەڕەغبەت و جوانم لە کری زاخۆ زیاترینیان شین و زەت سەرف دەبی بەر ئەوجە ئەلوانەکان کە بەس ئەوڕۆ ئەلوانی گەلەگەلێک زۆر بووە لە پاش 2003 کری زاخۆی زیاد کەتە بازاڕی احتیمامێکی زیاتری پێدرا جەوهرێکی تایبەتی هەیە ئەو دەمارەی تێدایە کە ئێستاوەی دیارە ئەو دەمارەی تێدا پێی دەگوترێت جەوهەردار لەبەرەوەی زۆر جوانترە کری مەرگە ئەو جەوهرەی تێدانە و لەبەرکردنیوەش خۆشترە. Niha li Kurdistanê xelk kêmtir şal û şapikan li xwe dikin çimkî nirxê wan giran e her wiha ji ber hatina cawê erzan û xweşik. زاخۆ ئەو ڕۆکە لە 8 وەرەقەی هەیە کری باش هەتا دەگاتە 15-16 وەرەقەش مەرگەش بە دوورینەوە لە 400,000 دیناری هەیە هەتا 700,000 دیناری هەیە کری مەرگەی جوان. Di demsala biharê de xasma di meha adarê û cejna Newrozê de xelk diçin bazarê ji bo kirîna cilên Kurdî. Duan rojan de cildirû bi dest nakevin çimkî piraniya xelkê ji bo geştên xwe cil û bergên Kurdî li xwe dikin.